Slav hünerin heja. Bımxil hatsın kanalı Pırtuk Hazim. Ez seri da dixwazim bistûyekê Edalên Newrozê pîroz bikim. Yani pîroz bele hemû gelê Kurd û Kurdistanê û hêvî dikim ji bo me, ji bo gelê Kurd û Kurdistanê biratî, yekîtî û azadî bibe û ji cîhanê re jî aşîtiyê dixwazim. Ez dixwazim li vir behsa kitaba Kurdî jî bikim. Kitaba Kurdî wek kitaban Pirtûkan difroşin. Ji min re jî 8 Pirtûk diyarî şandine. Ez spasdarê wan im. Ji bo van 8 berhemên têr û tije. Ez bi nav bi kurtasî dixwazim van Pirtûkan bi wê jî bidim naskirin. Pirtûkek me yek li Dêrê nivîskarê Hesenê Meteyê. Pirtûka me ya dudiyan jî keşkûl li ser lêkolînekî ye Remezan Alan. Pirtûka me ya din jî beyana xwarinan û zewqên wan. Pirtûka din stêrka xûrîcî Ferit li vir nivîskar û weşanxanê wan hene hûn dibînin. Ya dinê jî Şahê Neqşebend. Ya dinê jî Xeyalên Kehrebayî Pirtûkekî helbestiyim. Zimanê me va jî Pirtûkekî helbestiyim û helbestên başine. Ya dawiyê jî Saturn dîsan Remezan Alanım. Em dîsan jî kitaba Kurdî ra spasiyê xwe dikin û serkeftinê ji wan re dixwazim. Pirtûka me ya vê heftê. Pirtûka me ya vê heftê li ser ramanê ye. Raman çi ye? Raman li ser fikrekî, li ser mijarekî meriv bi kurahî difikire. Ji van re em dibêjin bi kurtasî raman. Pirtûka me dewleta cihûyan. Cihû ji Yahudiyan re dibêjin. Nivîskar Theodor Herzl ji İngilîzî werger ser zimanê Kurdî jî Fahriye Atsay. Niha me got cihû ji Yahudiyan re tê gotin. Dewleta cihûyan jî îro İsraîl e. Li hema dewra ku va Pirtûka hatiye nivîsandin wê demehîn İsraîl tune. Pirtûk 50 sal berê dewleta İsraîlê hatiye nivîsandin. Yani Pirtûk dema ku hatiye nivîsandin 50 sal şûn va dewleta İsraîlê, dewleta cihûyan avabiye û çêbûye. Niha me got dewleta cihûyan. Pirtûka me di serî da berê pêşgotinû destpêkê li ser biyografiya Theodor Herzl û Pirtûkê Alex Bain hindik malûmatan dide me. Behsa Theodor Herzl dike jiyana wî û va Pirtûka çawa girt qelemê û xebatên wî yê li ser cihûyan ji bo dewletbûna cihûyan çi kar kirine, xebat kirine, bi çi awayê dîplomasî kiriye cîhanê de behsa vanan dike bi kurtasî. Yani em Theodor Herzl wek bavê fikra dewleta cihûyan dibînin. Dura em tên dewleta cihûyan. Dewleta cihûyanê de serî da pêşgotinek heye, pêşgotin bi kurtasî behsa Pirtûkê dike. Dura destpêk heye. Li tu destpêkê li ser sêçar mijaran Theodor Herzl disekne. Theodor Herzl divra yani bi vê Pirtûkê wek yani dewletek çawa awa dibe, wek qedeme ji me re vê awabûnê dibêje. De awil da mesela cihûyan, li ser mesela cihûyan dinivîse. Bi çi awayî wek cihû hûn zanin di wê devrê da li hemû cîhanê belav bûne. Ji welatê xwe ji axa xwe dûr ketine, ser vê mijarê pir giringî de û disekine. Yani dibe envalê çawa çareser bikin li vir mesela cihûyan dîne diye awil da. Di yadudiyan da jî behsa şirketê cihûyan dike. Yani di hêla aboriyê da dibêje ku cihû gerek aboriya xwe pir xurt bikin, şirketan ava bikin, bi rêya van şirketan em bikarin min dewletekî ava bikin û milletê xwe, netewê xwe bin welatê xwe axa xwe. Li du şirketa cihûyan em tê de komên lokal. Komên lokal jî divir da jî behsa koman dike. Yani dibe ki cihû yani bi koman em ava bikin ku cihûyan em bi silametî, bi rihetî em bikarin bibin welatê xwe û welatê xwe azad bikin. Li du komên lokal civaka cihûyan û dewleta cihûyan ser vê mijarê jî disekine. Civat û dewletê da jî gelek ewkan deme û dawiyê da jî behsa encamê dike. û li dawiyê ji xwe çavkanî hey du reş kronolojî di dawiya Pirtûkê disan kronolojî heş ji bûyîna Theodor Herzl heyan roja mirina wî divir da jî hin behsa wek bi kurtasî yani ser ewkan disekine, ser mijaran disekine em bêjin. Yani li vir bi rastî Pirtûkekî pir muhîm e. Ez bawerim wek siyasetmedarê me Kurd bi taybet gerek yani vê Pirtûkê wek ji xwe re yani ber belîfa xwe neqetinin wek di pirtûxanê wan da hebin û gerek her roj bixwînin. Lê di serî de ne ku yani serî de
Pirtûka Ehmedê Xanîyanê Mem û Zîn Feqiyê Teyran Melayê Cizrê Cegerxwîn û wek her wiha din mezinên Kurdan Pirtûkê wan jî gerek ji ber serê me ji ber serê belîfa me yani kêm nebin û dûra dewleta cihûyan jî gerek kêm nebe ku ji bo me Kurdan wek mînake yani va dewleta cihûyan û bûyîna wan هنك belki cudati de ara Kurdu cihûyan da hene li hema mixabin qedera wan wê dewleyek ye cihûyan şwara devletik ava kir yani em ji hêvîne ku bi xwandina vê Pirtûkê jî yani siyasetmedarê me daha wek rêyekî pak û temiz paqiş bidin ber xwe û ji bo Kurdan wek dewletekî bifikirin dewletekî demokrasî têda hebe dewletekî wek hevî têda hebe û Kurd têda desthilatdar bin hevalno em wer bawer dikin ew hêviya me ye û va hêviya bi Newrozê re daha jî mezin bûye û Kurd bûye Newroza we ez dîsan pîroz dikim hin tev bimînin di xweşiyê de